فرهاد bi çêkirina dodırmayê ayskرîm li bajarê Qamişlo navdar e. Lê îsal karê wî mîna gelek niştecihên bajêr ji ber qutbûna elketrîkê û buhayê bilind yên empêran rastî zirar û zehmetiyan hatiye. Ji ber nebûna elketrîka giştî, Ferhad û tevaya niştecihên parêzgeha Hesekê ji bo dabînkirina elketrîkê xwedîspêrên jeneratoran. Lê buhayên wan bilind in û demjimêrên xebata wan kêm in. تا إيسا بلكي نيفي كمية أز نما تشيتكم كهربتنا هي يعني نا كهرباء هي طبخي ما خرادبن يعني أز درم جميع مولدتنا هي أز شولي 20-25 مبير جمر لازمن ومبير قلكي بهانة يعني أز بشغلم دفعش مبير بشغلم يعني تعداك زور المهاتي ولا حفي ملتي الحلاقاتي الدكانة جملة يعني لحمه كهربتنا بحياة قست سكنه. Ev du heftene li bajarê Qamişlo rojane xwepêşindan tên li darxistin û daxwaza dabînkirina elketrîkê û kêmkirina buhayê sotemeniyê tê kirin. Xwepêşander dibêjin got bilindbûna buhayê sotemeniyê bûye sedema bilindbûna buhayê elketrîkê û hemû kelûpelan û zirar gîhandiye jiyan û karê her kesî. پێشاندان ئەمە ڕۆژە یازدایە ئەم دەرکەوتنامەش بۆ خاطر ئەف زیێدەبوونا نەخی مازۆتە ئەف زیێدەبوونا نەخی مازۆتێ تەسیرە وێنە سلبی سەر وڵاتیە هاتی سەر ملەتێ مە هاتی ینی ئیرۆ کارەبەتەنە ئیرۆ زیێدەبوونا نانەیە چێ ببێ زیێدەبوونا هاژارتیە بێتر ببێ فەقیر وێ پرتر ببێن ینی تەسیرە ئیرۆ کارەبەتەنە ئەم نەداوە ڕەفاهیەتێ دکن حقی مەی مەشروع حقی ملەتی مەشروع کە خودی کارەبە بێ خودی ئاv بێ خودی جیانێک خۆش دەرباس بێت ینی. Xwepêşindan li Qamişlo û hin bajarên din yên parêzgeha Hesekê berdewam dikin û di dema got xwepêşander li benda kêmkirina buhayê sotemenî û elketrîkê bûn, biryarek nû ji bo duqat zêdekirina buhayê empêran hate dayîn. Li gorî bihayên nû, buhayê 1 empêrê got 24 demjimêran dixebite ji $14 bo $29 Emerîkî zêde bûye. ده دوازدهم دەردکەون ji bo karebê ji bo xela ji bo mazotê ji bo gazê ji bo empêra lê meelesef tiştî cabeş kesî nehatiye û va tew do pêr me bihîst got nûva civînek çêbûyê empêra beha bikin ev 3 sal me kareba nedîtiye û nehatiye kareba nîzamî empêr rob batir dibin ser me beha dikin gaz lo mazot lo beled menkûbêj miqawematê heyatê bajar menkûbêj miqawematê heyatê. Berpirsên rêveberiya Xweser bilindbûna buhayê sotemeniyê bi yekkirina buhayê bi hikûmeta Demkî ya Sûriyê re girê didin. Di çarçoveya pêvajoya entegrasyonê de di navbera her du aliyan de. Bereva jî vê welatî daxwaza dabînkirina elketrîka giştî dikin wekî alternatîvek ji bo buhayê bilind ên elketrîka jeneratorên taybet got buhayên wan bi bihayê mazotê ve girê dayîne. İvan Hasîb, Dengê Amerîka, Qamişlo.